Belê temaşevanên artêş bo wergirtina dawî zanyarî li ser rewşa Efrînê niha Comert Hemdûş, Rêveberê Beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratî ya Mafê Mirovan bi riya Skypeê li gel min e. Mamoste Comerd dema te baş be rewşa niha ya Efrînê çi ye? Belê dem baş serçava. Îro şer û pevçûn û topbarankirin li Efrînê ji duh girtir bûye. Heta niha şer û pevçûnên gur li aliyê Rojhilatê Efrînê li eniya şerê gundê Qeselê çêbûye, her wiha li li navçeya Bilbilê, li navçeya Raco û li Şiyê û li aliyê Cindirêsê. Îro jî hejmara kuştî kuştiyan bê zêdetir bû, her wiha birîndar jî zêdetir bûne. Li gorî amarên ketine destê me heta niha li aliyê navçeya Şêrawa li gundê Gobelê sê kesên erebên koçber jiyana xwe ji dest dane û çar kesê dî jî birîndar bûne. Her wiha li aliyê Bilbilê jî ji ber topbarankirin û û pevçûnan kesekî sivîl jiyana xwe ji dest daye û çend kesên din jî birîndar bûne. Lê heta niha me hîn piştrast nekiriye hejmara birîndarên aliyê navçeya Bilbilê. Li aliyê navçeya Raco jî şer û pevçûn berdewam in li derdora gundên Elbîskê û gundên derdorê jî şer û pevçûn wê derê gelekî tund in heta niha şer berdewam e û li aliyê li aliyê gundê ku îro li wê derê çêbûbû ev gundê Xelîl jê re dibêjin ew ser bi navçeya Şiyê ve ye welatiyekî sivîl ji ber Topeke tengeke Tirkî jiyana xwe ji dest daye. Baş e Kek Comerd, behsa kontrolkirina çekdarên ku li ser erdê şer dikin yên bi ser Mertala Feratê ve, behsa kontrolkirina wan ji çend gundên derdora Efrînê tê kirin, bi taybetî gundên Emera û Hemamê lê ev yek nehatiye piştrastkirin. Çi rastiya vê yekê heye li gorî peywendiya we bi hundirê Efrînê re? Di encama pevçûnên duh li piştî nîvro taybetî li aliyê Hemamê hêzên Tirkî û grûpên Îslamî karîn ber ve gundê Hemamê werin kontrol bikin lê piştre carekî dî hêzên YPG'ê ew gund vegerandin bin kontrola xwe. Di encamê de hejmarek ji grûpên Îslamî ji aliyê YPG'ê ve hat dîl hatin girtin. Ev ya aliyê Hemamê bû li aliyê Rajo jî belê gundê Emara hatiye kontrolkirin ji aliyê grûpên Îslamî û gundê Xelîl jî hatiye kontrolkirin û beşek ji gundê Memela jî hatiye kontrolkirin û ji aliyê Rojhilat Efrînê re jî îro hêzên Tirk li aliyê Çiyayê Parsê wê cihê re dibêjin Çiyayê Parsê li wê derê pêş ve çûbûn ew ew bilindayî hinek beşek jê piraniya wê jî piraniya wê kiribûn bin kontrola xwe lê heta niha Êrîşên ezmanî yên balafirên Tirkiyê li ser Çiyayê Parsê berdewam dikin. Baş e yanî niha li ser erdê çi gund di bin kontrola çekdarê Mertala Feratê de hene? Em bi giştî derdora şeş gund heft gund derdikevin. Li yek nahiyê ne yan jî li seranserî sînorê Efrînê bi Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê re? Na hinek li aliyê navçeya Raco ne û hinek jî li aliyê navçeya Bilbilê ne. Baş e, derbarî rewşa sivîlan li wan gundan yan jî ew gund vala bûne, rewşa derbederiyê çawa ye di roja nihan ya vê êrîşê de? Belê, ji ber êrîşên duh li navçeya Bilbilê topbarankirin zêde bûbû, ji ber vê jî gelek sivîl ji gundên derdorê bi taybetî yên nêzîkî sînor der bi der bûbûn, berê xwe dabûn gundên derdorê û navenda bajêr. Niha ez dikarim bêjim piraniya gundên sînorî ve bi Tirkiyê re û ji aliyê Ezazê ve hatine valakirin, kes wê derê namane, giştî bûne niha giştî bûne eniyên şer li wê derê. Niha piranî hejmar hatine navenda bajêr. Lê metirsî ew e ku artêşa Tirkiyê navenda bajêr jî armanc bike. Doh êvarê Tirkiye Çiyayê Lêlûnê kiribû armanc, çend êrişên ezmanî pêk anîbûn, cihê top lê ketibûn li wê derê nêzîka sê kîlometre ji navenda bajêr dûr in. Lê eger bi rastî navenda bajêr bê armanckirin wê krîzeke mirovî mezin wê derkeve. Ji ber ku li navçe û li gundên derdorê yê sînor wê derê çiya çend xelk dikeve şikefta xwe vedişêre, xelk dikeve jêr zemînê. Lê li navenda bajêr zehmet e ji ber ku xelk niha ji derdorê giştî hatine li wê derê kom bûne. Eger eger Xwedê neke jî ev çêbibe yanî wê krîzeke mirovahî mezin çêbibe xelk wê nizanê wê bi ku ve jî here. Baş e Kak Comerd, behsa wê yekê jî tê kirin ku rê tune ye. tu kes ji Efrînê derkeve. Yanî ew kesê dixwaze derbeder yan jî koçberî bajarekî din bibe, rê nîne yan jî rê gelekî buha ye. Digihêje 1700 dolarî. Çi rastiya vê yekê heye? Belê ev behsa pera tê kirin ev ev mesela pera jî cûr be cûr e ne ne bi qasî vê reqemê carna kêm e carna zêde ye jî lê ev ev mesela pera çawa çêdibe hinek xelk hinek malbat hebin bixwazin ji Efrînê koçberî aliyê deverên bin kontrola rejîmê de bin derbasî Helebê bin neçar dibin xwe bigihînin gundên ser sînorê Idlibê gundên Efrînê ne gundê wê derê jî Nifûsa wan ser nifûsa Idlibê ye, ne ser rêya Efrînê. Bi xwe gundê Efrînê ne, lê li cem hikûmeta Sûriyê ew bi ser Idlibê ve, ser navçeya Niblê ve têne hesibandin. Li ber vê jî xelk ji wan gunda bi qaçaxî derbasî Niblê dibe û hinek welatiyên Niblê hene dikarin herin bên, çûn hatin wan navber wan gundan de heye, xelkê bi qaçaxî derbas dikin û êdî li gorî malbata çend kes ne ew bi kêfa xwe pere ji wan distînin ji xwe neçare derkeve. Baş e Kak Comerd, li gorî çalakvanên xwecehî jî behsa wê yekê tê kirin ku di nava Efrînê de bi taybetî li wan deverên ku şer lê hene xelkên sivîl weke mertalên mirovahî, weke mertalên şer têne bikaranîn. Tu dikarî vê yekê ji me re piştrast bike? Zanîna gundê sînorî yanî welatiyên sivîl tê de nama wan heta mirov bêje ku ev weke mertalên fermî tê ji ber tê mirov bêje ev weke mertal têne bi kar anîn yanî yanî nexwe em dibêjin ev gund nehatine valakirin yanî welatî di nava gund de ne lê heta niha li gorî zanyarên me piraniya gundên sînorî hatine valakirin tenê yên di gundan de mane ew şivan in pezê wan heye ji ber ji ber pezê wan nikarin ji gund derkevin pezê xwe bihêlin ji ber vê li gund ew li gundan mane. Yê mane tenê îro li gundê Xeyl yê welatiyek sivîl bi navê Mihemed Ehmed Bekir şehîd ketibû. Ew jî ji ber ew gund ketiye bin niha bûye cihê li eniya şer. Yanî çûbû xwestibû derbasî wê derê be YPG jê re gotibû ev enî şer e çênabe derbas be lê wî gotibû na ez ê herim derbasî wê derê bibim. Derbas bûbû û piştre ew jî hatibû kuştin. Lê piraniya gundan vala vala bûne, kes welatî tê de nemane. Ve ji ber vê wextê gund vala bin, dibe eniyê şer wê helbet wê YPG wê di nava gundan de be. Baş e, behsa bombebarankirin û topbarankirina bendava Meydankê tê kirin. Rewşa wê bendavê niha çawa ye û gelek jê hatiye rûxandin, rewş çawa ye niha? Ziyan çi ye, ziyanê wê bombebarankirinê? Ev îro roja Ev cara duê ye ku balafirên Tirkiyê bendava Meydankê armanc dikin. Ev îro bi sê çar top li aliyê li derdora bendavê ketibûn. Lê kes ziyan heta çênebûne, ne kesên sivîl hatine kuştin, ne ne ziyan gihaye bendavê xwe. Ev ev bi du car in balafirên Tirkî lê didin. Hinek navendên YPG'ê nêzîkî wan hebûn, cihê cihê teqemenî wan li wê derê hebûn. Ew cih hatine armanckirin. Lê bendav bi xwe Dibêjin ziyan li ser hevê hatina tiştên û ev jî metirsî heye ne metirsî nîne. Metirsî heye ji ber eger ev bendav ziyan pê were kirin yanî wê bi dehan gundên Efrînê wê bin avê kevin wê krîzeke mirovahî wê meztir jî çêbe ji ber ev bendav gelekî mezin e. Baş e behsa armanckirina şûnewarên Eyndarê û mizgeftek û goristanekê li Cindêrsê jî tê kirin û ev yek belge kiriye, piştrast kiriye? Belê heta niha aliyê yê Haşimwarê hatine armanckirin, em zanin li alî Endara wê de hatine armanckirin ew cihekî şûnwarekî dîrokî ye li wê derê hatiye armanckirin. Ev jî ji ber ji ber sedema ku ev topbaran û û êrîşên ezmarî yên tên kirin ne tenê sivîlan dikine armanc, li kî derî bû têne armanckirin. Carna jî balafirên helîkopter ji rêya Kopra jî bi artêşa Tirkiyê re digerin gelek cihan armanc dikin. Ji ber vê jî yê sivîl tên armanckirin, şûnwarên dîrokî tên armanckirin. Niha bi dehan mal li aliyê navçeya Cindirêsê temamî hatine rûxandin. Heta niha ziyan gelek pê re maye, piraniya xelkê ji wê derê derbeder bûne. Belê gelekî spas ji bo zanyariyên te berêz Comert Hemdûş, Rêveberê Beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratî ya Mafê Mirovan bi riya Skypê tu li gel me bû. Zor spas.